Silav roj baş, êvar baş, hevan no çend nûçe me amade kirine di derbarê Rojhilatê Kurdistanê ji Rojavayê Kurdistanê jî nûçe hene. Em dixwazin ji wara pêşkêş bikin lê pêşî dixwazin bînin bîra we vê êvarê li gorî saeta Ewropayê saet di bîst û yêkan de li gorî saeta Kurdistanê saet dike bîst û sê hevalê me Ronî Ruha wê bi me re be em ê meseleya Rojhilatê Kurdistanê berfirehî nîqaş bikin dayînin ser masê çi heye, çi tune, rêxistinên Kurdan, tevgerên Kurdan, ketine nava pozisyonekî çawa, gelo ew ê şer bidin destpêkirin li hember Îranê, gelo Donald Trump wê dawî li şerê xwe bîne. Mesele çi ye? Helbesta İsraîlê, İsraîl çawa nêzê Kurdan dibe, vir da wê de rapor hene. Ronî Ruha wê ji me re hin tiştan eşkere bike, tiştê nû dibêjim qey hene. Li bendê bin saet di bîst û yêkan de li gorî saeta Ewropayê. Eger we gotibe erê em bidomînin ji kerema xwe re me tenê nehêlin. Hema teqrîben bi qasî çend saetê din. 2 saet û nîvê din bername me dest pê dike. We got erê. Temam e. Niha dixwazim ji we re spas bikim ji bo hebûna we. Ji ber eleqeya we ji bo vê kanala me. Her hebin. Mala we ava. Ev cinayeta ku em şok kirin li Rojavayê Kurdistanê hêdî ronî dibe. Mazlûm Abdî wezîfê girt ser xwe, soz da milletê Kurd, soz da malbatê çi dibe bila bibe ew ê vê cinayetê eşkere bikin. Berpirsyar wê werin ceza kirin. Li ser vê nûçeyek heye ez hema dixwazim ji we re pêşkêş bikim. Fermandarê Giştî Hêzên Sûriya Demokratîk Qasedê Mazlûm Abdî li ser mirina Aladdîn Emîn ku li Qamişloyê di dema binçavkirinê de jiyana xwe ji dest da bû. Daxuyaniyekê da divê em bînin bîra we konê sersaxiyê ku îro hatibû danîn li Rojava ew kon jî hatine şewtandin. Mazlûm Abdî behsa wê jî dike. Ev provokasyon e. Bi zanebûn tê kirin divê em şiyar bin. Mazlûm Abdî diyar kir ku ji bo lêkolînkirina bûyerê komîteyeke bêalî, komîteyeke taybet hatiye ava kirin. Berpirsyar kî dibin bila bibin. Bê cudakarî ew ê werin mehkemekirin darizandin. Mazlûm Abdî li ser hesabê xwe X'ê di derbarê mirina bişik ya Aladdîn Emîn de ku bûyerên piştî wê de peyamekî belav kiriye. Bûyerên piştî wê qest ew e ew çadira kon yani konê sersaxiyê hatiye şewitandin. General Mazlûm Abdî êrişa li ser konê sersaxiyê yê Ala Emîn weke kiryareke sabotajê pênasê kir. Divê em teqez dikin ku wê meqamên pêwendîdar bi awayekî ciddî li pê emcamdara bin yani ew kiryar ew kesê ku ev yek kirine kî kiriye? İstixbarata Dewleta Tirkiye, gelo hêzên girêdayî Şamê ne, gelo çeteyên Dewleta Tirkiye ne, gelo hin derdor here çete hene di nava Rojavayê Kurdistanê de dikarin wezîfe bigirin ser xwe biçin tiştekî manevî konê sersaxiyê bişewtînin. Gelo qeza ye em jî nizanin. Dibe ku qezayek bê jî em nizanin. Yani vê dunyayê de li welatê me li tu devrekî dunyayê tiştekî manevî konê sersaxiyê nikare were şewtandin. İzahata wî tune ye. Hate çûye gora miriyan bombe kiriye, hate çûye konê sersaxiyê şewtandiye. Firqa wî tune ye. Dewleta Tirkiye tê hemî gorên me xirab dike, serûbin dike, cenazê me davêje holê û ew çeteyên Şamê jî çûn gorê me xirab kirin. Yani şewtandina konê sersaxiyê tiştekî wekî vê ye. Mantık aynı ye. Ji ber vê yekê eger ya sabotaj e ya qeza ye. Yani em qebûl nakin. Em qebûl nakin li welatê me îşkence li însana were kirin. Em qebûl nakin li însanê li welatê me însan dibin çavan de werin kuştin. Sebep çi dibe bila bibe? Sebebê wî tune, îzahata wî tune ye. Em qebûl nakin. Em red dikin. Dewletekî wisa jî, welatekî wisa jî em naxwazin. Ji ber vê yekê Mazlûm Abdî niha wezîfeyekî pir mezin daye ser me, daye ser xwe. Çi dibêje ez pêşî daxuyaniyê wî bixwînim hevan no li ser X'ê ev peyama xwe parve kiriye.
Em teqez dikin ku wê meqamên eleqedar ên peywendîdar baweyekî ciddî li pêv van kiryaran bin di çarçoveya qanûnan de ew hesabê bipirsin. Mazlûm Abdî got ev gencên me ciwanê bi navê Ala berê jaliyê yekîneyekî ewlehiyê ya rêveberiya Xweser ve hatibû desteserkirin, binçavkirin. Di vê demê de jiyana xwe ji dest daye. Ji bo hemû aliyên sûç, çewaniya bûyerê ji bo derkevin holê komîteyekê bêalî ya lêpirsînê hatiye avakirin. Piştî ku rojên pêş me de encamên lêpirsînê temam bibin wê bawekî zelal ev encam ji raya giştî re werin eşkerekirin dibêje Mazlûm Abdî. Kesên ku tevlî vî sûçî bûn, kesên berpirsiyar ji kîjan saziyê dibin bila bibin. Bê ku em li pêwendî li meqamê wan binêrin, bê tu tavîz û cudakariyekî em ê biryardariya xwe ya ji bo hesapirsînê dubare bipirsin. Qet ne mesele ye. Em ê biçin heta dawî. Em sersaxiyê ji malbatê re dixwazin, em sersaxiyê ji xizm û eqrebayî wî re dixwazin, em soz didin wan wê edalet muheqeq cihê xwe bibîne dibêje Mazlûm Abdî. Yani ev îş wisa nabe. Yani insana Mazlûm Abdî qebûl dike ku yekîneyekê ewlehiyê ya rêveberiya Xweser çûye ev gencê me kiriye binçava. Wê yekî qebûl dike. û di bin çavan de jiyana xwe ji dest daye. Ji ber vê yani qebûl dike, daxuyaniya wî heye. Niha bi du gotina em vê meselê hinek bi bîr bixin, Ala Emîn 13 sal bûn li Swêdê bû. Heftê îlona 2025 ji bo amadekariyên zewaca xwe ji deriyê sînorê ê Simêlka re vegeriya bû bajarê Qamişloyê çû bo Rojavayê Kurdistanê. Ciwanê 33 salî bîstê kanûna 2025 li mala xwe ji aliyê vê komê ve hat desteserkirin. Yani komekî girêde rêveberiya Xweserê hat binçavkirin. Heta wê derê temam. Berpirsên hêzên ewlekariya hundirîn ya Rojavayê Kurdistanê asayîş 8 Adara 2026 radibe telefonê malbatê dike. Ji wan re dibêje xortê we, ewladê we Ala jiyana xwe ji dest daye. Divê hûn werin cenazê xwe bigirin. Malbatê îddiayên îşkencê anî Rojavê. Malbata ku çû cenaze wergirt, îddia kir ku li ser laşê wî li ser serê alana yani ew xortê me şopên lêdanê, şopên îşkenceyên giran hene û dest bi lêgerîna edaletê kirin. Dayika wî diaxife, Zeynep Mihemed. Vê korê min weke terorîstekî girtin birin, ez edaletê dixwazim, ez naxwazim xwîna wî li erdê bimîne. Niha ev meselekî bi vî şeklî ye. Welhasıl ev xort hat binçavkirin. Dîsa derket ortê ku ev kes Ala beriya du mehan hatiye kuştin. Beriya du mehan jiyana xwe ji dest daye. Çima du meh pişra malbatê agahdar dikin. Ya. Ev mesela telefonê heye, telefona ku hatiye bikaranîn ji bo telefonê malbatê bikin ji koda Swîsrê ye. Ya telefona Swîsrê ye veya normal e ji li Rojavayê Kurdistanê şîrketên telefonê yên biyanî têne bikaranîn. Bi rêya WhatsAppê dixebitin, gelek nas û dostê min jî hene telefonên Ewropayê bikartînin. Veya normal e heta wê derê. Ji ber vê tiştekî muama tune ye. Niha dema ku ev lêkolîn berdewam dikir, konê sersaxiyê yê ku li ber mala malbata Emîn hatibû vegirtin, şeva borî ji aliyê kesên nenas ve hat şewitandin û tehrîb kirin. Yani xuya ye qeza bela tune ye, hin kesên nenas hatine çadir şewitandine. Heta niha kesî êriş negirtiye ser xwe. Piştî zêdebûna van reaksiyonan, bertekan, fermandariya giştî ya hêzên ewlekariya hundirîn asayîş daxuyaniyekî belav kir. Di daxuyanî de tê gotin ji pisporên qanûnî û ji çavdêran komîteyekî asta bilind hatiye avakirin. Fermana lêkolînkirina mercên mirinê hatiye dayîn. Yani ev însanê me çawa di kîjan şertan de wefat kiriye yan jî hatiye kuştin. Kîne berpirsiyar û ev çadir ji aliyê kîjan derdoran ve hatiye şewitandin.
asayişê destnîşan kir ku divê bûyerê de kî xemsariye bike, kî xwedî li wezîfa xwe dernekeve, kî wezîfa xwe xirab bikar bîne, kî rabe qanûna binpê bike, kî dibe bila bibe ji kîjan derdorî dibe bila bibe, ew ê were cezakirin. Yani ew ê bikeve nava sûç. Eger vê meselê ronî nekin. Vaya mühim e, hevan doh me ji were gotibû rêya M4 ku Qamişloyê û Kobanî bi heva girê de ji wê derê re ji derbasî Helepê dibe, ev rê hate vêkirin. Anha êdî dorpêça li ser Kobanî bi temamî rabiye. Çûyîn û hatin heye. Baş e. Di vê naberê de ez bînim bîra we do hin dîmen hatin ji Kobanî ew li dibistanan, li mekteban koçber bicih bûne, dibistanan hemî xirab kirine, ew dosya, mosya, ew hemîl erdêne, sandalye, mase, tev serûbin kirine, yani tev şikestine, xirab bûne. Perwerde sekîniye li Rojavayê Kurdistanê. Yani divan şertan de jiyan zehmet dimeşe. Ji bo ku em cardin werin ser hemdê xwe, ji bo ku mekteb, dibistan ji nû ve serrast bibin, dest bi karê xwe bikin, demekî dûr û dirêj lazim e, pergalek lazim e. Ev pergal çawa tê cih kengê dikeve rê, ew jî meselekê din e. Hêdî hêdî yani vê derê ez dixwazim balê bikişînim ser zerara ku dewleta Tirkiye dame li Rojavayê Kurdistanê. Dewleta Tirkiye rêveberiya Şamê sor kir berra ser me da, çeteyê xwe xist nava hereketê, aniha em çend sal şûn ve çûne, belkî em 10 sal li Rojavayê Kurdistanê em 10 sal şûn ve çûn. Koçberê me vegeriyan Efrînê, esîrê me wê werin berdan qismekî, temam. Yani doh not kes hatine berdan, millet isyan dike. Me dibêje vana ne ewladê me ne? Yani ez nabêjim Erebin û Kurdin feq nake, ama dibên vana nas nakin. Vana kîne, ji ku hatine, şervanin, ne şervanin, hemû jî nizanin. Bawer dikim nîvê wan zarokên me ê Kurdan e, esîr hatine girtin. Sivîlin, şervanin ew jî nayzanîn. Ya qet ez nizanim. Not kes hatine berdan. Lê 1007 kes dibin çavan de bû li gorî daxuyaniya rayedarên Rojavayê Kurdistanê. Ev 1007 kes kengê têne berdan, milletê me li benda wan e. Ez behsa rê dikim niha. Çûn û hatina wesayîtan bi qismî li ser rêya navnetewî ya M4 ku Qamişlo û Kobanî bi heva girê dide, aniha vebiye wesayîtên taybet, kamyon, hin erebe derbas dibin, xelkê herêmê spasiya hêzên ewlekariya hundirîn dikin. Piştî ku rêya navnetewî M4 ya li gundewarê bajarê Hesekê nêzî gundê El Tewîla Rojavayê bajarê Til Temirê hate vekirin, kêm be jî aniha tevgerekî dest pê kiriye. Wesayît diçin tên awsa wekî otobanên Ewropayê nin ne elbet. Kêm erebe diçin tên, însan ditirsin ku çete li serê rê bin, wan bidin sekrandin û zerar bidin wan û malbatê wan. Ji ber vê mirov hinekî tedbîrên xwe bigire baş e. Li ser rêya M4 erebeyekê taybet, kamyonên barhilgir, otobûsên veguhestina rêwiyên sivîl ji rêya navnetewî derbas dibûn. Ev yek nîşan dide ku trafîk li ser vê rê êdî vegeriyane. Şahid dibêjin tu astengî heta niha xuya nake, çi bibû du hêzên ewlekariya hundirîn bi amadebûna fermandarên hêzên ewlekariya hundirîn ya hikûmeta demkî ya Sûriyê berpirsên ewlehiyê yên herêma Cizîrê û Helepê di çarçoveyê hevkariya vegerandina rê ji bo xizmetê, ji bo misogerkirin yani garantîkirina ewlehiya rêwiyan dest bi jinûva bicîkirina kontrolê kirin. Yani halên kontrolê, bendên kontrolê danîn wê derê, aniha însanên me kêm be jî diçin tê. Dorpêça li ser Kobanî radibe. Niha ev mijara ku min ji we re behs kir, xelkê Rojava çi dixwaze? Şervanên xwe yên esîr dixwaze, serbestiya wan dixwaze. Mafdarin, erê mafdarin. Li Kobanî malbatên esîran daxwaza berdana ewladên xwe yên esîr kirin, hatibûn revandin. Tevî hevpeymaniyê jî ew heta niha nehatine berdan, yên ku du hatin berdan jî piraniya wan Ereb bûn. Yani em ne li dijin, Ereb jî esîrê me ne, Kurd jî esîrê me ne, lê bi not kesî, bi sed kesî, du süd kesî nabe. Yani ev çeteyên ku li Şamê li ser hikûmetê rûniştine, acilen divê însanê me serbest berdin. Bi vî şiklî peyman nabe.
Yani peymanên wisa giran giran nabe. Em li bendêne însanê me werin berdan û ev hikûmeta Şamê ku ji alî dewleta Tirkiye ve tê birêvebirin ciddî be. Dewleta Tirkiye jî ciddî be. Ama ne ciddî ne? Ciddiyet dera hanê kedî nebûne kedî. Hov. Hovin. Cîranên me hovin hevando. Ew ê ku em entegrê wan dibin hovin. Yani ez naxwazim muqayese bikim bi tu heywanekî re. Na. Çünkü heqaret li heywanan dibe. Mazlum Doğan û birayê xwe Delîl Doğan li ser gorên xwe hatin bibîranîn. Mazlum Doğan hûzanin yek ji sembolên berxwedana zîndana Amedê ye. Li wê derê li zîndanê şehîd bû şeva 21 Adarê, şeva Newrozê ew bû sembola Newroza vê dewrê a vê sed salê. Mazlum Doğan sembola Newroza vê serdemê ye. Yani kawayê hemdem. Mazlum Doğan û hevalê xwe eger berxwedan nîşan nedana li zîndana Amedê, îro kesî nikare û behsa hebûna Kurdan bikire. Zulmekî pir ecayîb li wan însanê me li xortê me hatin kirin. Mazlum Kobanî genç bû. Mazlum Doğan genç bû. Yani 24 salî hebû yani. 24 salî bû. Belkî piçûktir bû jî. Ama di wan salê xwe de çawa jîr, çawa zana, çawa haya wî ji siyaseta dunya heye, ji îdeolojî heye, ji fikrê çepgiriyê heye, ji Kurd û Kurdayetiyê heye, haya wî jî heye. Yani di nava kîjan sala de ew xwesa xwe pêş xist û bû rêberekî berxwedana zîndanê. Û bi canê xwe, bi giyana xwe, bi fedekariyê bû rêberê berxwedanê û piştî wî hevalê wî dest pê kirin, dest bi rojiya mirinê kirin. Hevalê wî dest pê kirin xweşewî dan li zîndanê. Hemî dan ser şopa Mazlum Doğan. Ji ber vê yekê em Mazlum Doğan bibîrtînin li ser Mazlum Doğan pir pirtûk dikarin werin nivîsandin, pirtûkên lehengî, pir fîlm dikarin werin kişandin ji bo nesla pêşerojê re bibe nimûne. Mazlum Doğan dibe bijî li vê dunyayê. Heq dike. Yani fîzîkmen ne di nava me de be jî lê dibe ji zarokê me re bibe îlham. İlhama berxwedanê, îlhama avakirina Kurdistaneke serbixwe û azad. Mazlum Doğan ji bo Kurdistanekî serbixwe û azad jiyana xwe ji dest da. Ew her du jî yani tevê birayê wî Delîl Doğan jî her du jî kadroyên pêşengên Tevgera Azadiya Kurdistanê bûn. Li Mazgirtê, Dêrsimê li ser gorê xwe hatin bibîranîn. Hevano ez hema zû çend nûçeya ji we re pêşkêş dikim ji ber ku saet 21 de randeviya min heye bi Ronî Ruhara em her du tên em ji we re bernamekî dûr û dirêj pêşkêş dikin ji ber vê ez hema vana ji navder xim. Helbestvanê navdar yê Kurd Ehmed Hüseynî ku demekî dirêj ji ber nexweşiya penceşêrê de hate dermankirin doh li Swêdê jiyana xwe ji dest da. Komeleya wêjekarên Kurd ji bo Ehmed Hüseynî li avahiya xwe daxuyanî dan çapêmeniyê da zanîn ku wê rojên 12-13 vê mehê yani sibê dûspê ji bo Ehmed Hüseynî li avahiya xwe şînê dayînin wêjekar, nivîskar, hunermend, nûnerên saziyên siyasî û sivîl jî wê hatin tevlî daxuyanî bûn. Di civînê de li ser navê Pena Kurd nivîskar Ömer Fidan û hevseroka Komeleya Wêjekarên Kurd Herdem Merwanî axifîn qala şaîrê me gewre ê mezin Ehmed Hüseynî kirin. Du roj şîn hatiye îlan kirin di nava rewşenbîrê me de. Niha em derbasî meseleya şerê li hember Îranê, şerê İsraîl û Amerîkayê li hember Îranê. Em çend gotina basa wan jî bikin hevano. Baregehên Heştî Şehbî hatin bombekirin îro li Mosulê. Ev tiştekî balkêş e. Li gorî gotina Serokê Komîteya Ewlehiyê ya Meclîsa Parêzî ya Nînovayê bombebaran bi balafiran hatiye kirin.
Serokê Komîteyê Ewlehiyê ya Meclîsa Parêziya Nînovayê Mihemed Kakeyî li ser mijarê Axifê Mihemed Kakeyî got bombebaranê baregehên heştî Şehbiyê yên li navçeya Reşîdiyê kiriye armanc lê zerar û ziyan heta niha nayêzanîn. Çend kes mirin zerar gîştê kîjan avayê em nizanin. Êriş bi rêya balafiran hatiye kirin, ev xuya ye. Di nava hefteya borî de çend caran jî baregehên lîwayên sî û pêncî yên heştî Şehbî li Nînovayê hatibûn bombebaran kirin. Komên çekdar, artêşa Amerîkayê ji ber van bombebarana tomet sucbar kirin. İran jî rihet nasekine, İran jî êrişê xwe li didomîne li Omanê. Mesela aniha çiqaskanên petrolê hene li rojata navîn, Amerîka ji wan kanên petrolê fayde dibîne, İran êriş dike. Bi mûşekan, bi füzeyan. Îjar ew petrol dişewite, diçe asîmanan, dibe reşayî û car din dibare ser xelkê herêmê re û paşê jî hemî nexweş dikevin dibin kanser. û nexweşiyên din peyda dibin di nava însanan de. Yani zerarê wî gelekî zêde ne. Niha hevanno. Donald Trump behsa bidawîkirina şer dike, gelo ecêba. Gelo Donald Trump kengê dawî li şer tîne. Me dû ji wan re gotibû piyasaya navnetewî ya aboriyê piyasa ji şer hez nake. Dixwaze ev şer bi dawî bibe. Ka Donald Trump li gorî piyasayê tev dikire yan li gorî siyasetê tev dikire. Serokê Amerîkayê Donald Trump ragihand ku şerê li dijî Îranê di demekê nêzik de dikare bi dawî bibe. Trump diyar kir ku di pratikê de li vî welatî tiştekî ew qas mezin nemaye ku bibe hedef, bibe armanc. Yani me her tiştî xirab kiriye. Li hember vê yekê İsraîl teqez dike ku wê şer bê sînorkirina demê bidome. Yani em ê jê re dem diyar nekin. Donald Trump îro hevpeyvînekî kurt ya telefonê bi malpera Axios re kir. Çi dibêje têda? Bi baweriya min dibêje şer qediya ye. Tenê hinek tiştên piçûk li vê derê li wê derê mane. Gava ez bixwazim ez dikarim şer aniha jî biqedînim. Ez kengê bixwazim dikarim pêşî li şer bigirim. Trump da zanîn ku ew ji wê plansaziya demê ya ku wan danîbû gelekî li pêştir in. Destnîşan kir ku wan ji wê xisara ku berê ji bo 6 hefteyan pêşbînî kiribûn zêdetir zerar dane Îranê. Tevî daxuyaniyên geşbîniyên Donald Trump jî Wezîrê Parastinê yê Îsraîlê İsraîl Katz ragihand ku şer wê nesekine, şer wê bidome. Katz diyar kir ku wê şer bê tu sînorekî demê û heta dema pêwîst bibe şer wê dewam bike da ku serkeftinekî teqez garantî bi dest bixin. Berpirsên Amerîkî û İsraîlî jî destnîşan dikin ku wan xwe ji bo herî kêm 2 hefteyên din amadekirine. Ew êrişê xwe ên dijwar li ser Îranê bi qasî 2 heftê din jî bidomînin. Niha ev tengava Hormuzê rewşa wî çi ye hevanno? Ev boğaz dibêjin tengava Hormuzê ku sedî bîstê petrola ciyanê di wê derê re derbas dibe. Derbas dibû heta niha Îranê pêşî lêgirtiye ji bo zerar bide aboriya cîhanê, zerar bide aboriya Ewropayê ku dunya jî hinekî zorê bide ser Amerîkayê ji bo rawestandina şer. Ez dibêjim qey Îran di wî aliyî de hinekî pêş de diçe ser dikeve jî. Ka min dirin rewş çi ye? Di derheqê vê tengava Hormuzê de zanyariyên îstixbaratî eşkere kirin ku Îranê dest bi danîna mayînan kiriye di binê avê de. Yani keştiyên ku guh nedin Îranê derbas bin, ew rastî mayînan werin. Trump piştrast kir ku hêzên Amerîkaya roja sêşemê 16 belemên mayînrêj ên Îranê têk birine. Yani ew keştiyên mezin ê ku mayînan datînin ew keştî têk birine. Yani plana Tehranê pûç bûye. Vaya tabî îddiaya Donald Trump'e. Fermandarê CENTCOMê Brad Cooper di peyameke vîdeoyî de ragihand ku hêzên Amerîkayê têkbirina quweta leşkeriya Îranê didomîne. Cooper got yani ew hêz û quweta şer ya Amerîkayê aniha her ku diçe bilindtir dibe. Lêberê tam berova jî hêz û quweta Îranê ya ku karibe li ber xwe bide ya ku karibe şer bike li hemer Amerîka û İsraîlê her ku diçe kêmtir dibe. Evet. Êrişên mûşekî, êrişên dronî yên Îranê aniha divê
merhelê de bi rêjeyekî gelekî zêde kêm bûne. Di vê naberê de fermandariya navendî ya Hêzên Amerîkayê CENTCOMê ragihand ku li nêzîkê Tengava Hormuzê 16 keştiyên mayînraxistinê yên Îranê hatine îmhakirin. CENTCOMê li ser hesabê xwe X'ê di derbarê êrişên li ser keskîn şer de daxuyaniyekî daye tê diyarkirin ku Amerîkayê doh li nêzîkê Tengava Hormuzê li gel 16 keştiyên ku mayînan dixistin binê avê gelek keştiyên şer yên Îranê jî tune kirine. Hevanno anha rewşa şer bi vî şiklî ye daxuyaniyên rêxistinên Kurdan, tevgerên Kurdan hene, pejakî hene, ew dikevin pozisyonekî çawa ez dibêjim em vê mijarê bihêlin saet di 21 de em cara eşkere bikin 21 de ronê ro hatê zû de ye min pêra bername çê nekiriye ez dibêjim qey baş e. Baş e ku em bernamekî çê bikin. Ya herî giring jî tekîliya Kurdan û İsraîlê wê çawa bibe li ser saha Îranê rojhilat. Ev jî muhîm e ne? Niha Amedspor çend gotina bêjin derbarê Amedsporê de. Min ev nûçeya Amedsporê ji Rûdawê girtiye. Amedspora ku ji bo şampiyoniyê hewl dide di deplasmanê de 4-0 zora İstanbulsporê bir û 3 puan stendin. Amedspor di hefteya sîyî ya Lîga Yekemîn ya Tirkiyeyê li deplasmana Stenbolê derkete pêşberî İstanbulsporê. Di maça ku li stadyuma Esenyurt Necmî Kadıoğlu'yê de hate lîstin, Amedsporê 4 golan avêt hevrikê xwe. Nîvê yekem bi 2 golan xilas bû. Amedsporê deqeya 34 bi gola Felix Afena Giyan, deqeya 39 bi gola Mibaye Diagne di nîvê yekem de 2-0 derkete pêş. Di destpêka nîvê duyem de Mihemed Yeşîl gola sêyemîn ya tîma xwe kir û Diagne jî di deqeya 89 de gola skor avêt. 4-0 derketin pêş. Tîma Kesk û Sor yani Amedspor ji deplasmana zehmet bi 3 puanan vegeriya Amedê. Amedsporê di rêya şampiyoniyê de serkeftinekî gelek giring muhîm bi dest xist. Amedsporê puanê xwe derxistin 61. Di lîgê de anha ciyê xwe di rêza sêyemîn de diparêze. Tîma Amedê wê hefteya pêşiya me jî li mala xwe li Amedê derkeve pêşberî Manîsa Sporê yani Manîsa FK. Baş e? Ez anha nûçeyên lezgîn binêrim eger tune be binêrin. Ez dibêjim qey baştir e em bi şev werin cem hebû du bi şev saet 21 de li gorî saeta Ewropayê 23 de li gorî saeta Kurdistanê bi tevî hevalê min ronî ruha em ê bernamekê taybet çê bikin. Anha Amerîka dibêje me li Îranê zêdetirê 5500 deveran daye. Me 5500 deverên cuda xwara kiriye hedef me ew tek birine dibêje rayedarê CENTCOMê. Ya yani hêviya me ew e ku rejîma îro ya li ser desthilatariya Îranê bi temamî hilweşe. Em naxwazin zerar bigêje milletê Fars, milletê Kurd, milletên cuda yên li Îranê. Lê ev rejîm divê li ser desthilatariyê nemîne. Ev rejîma ku zarokên me ewladê me dar vedike, ew rejîma ku rê nade, kurdeyetî pêş bikeve, xweserî pêş bikeve, Kurd û Kurdistan bikaribe xwe îfade bike, hebûna xwe nîşan bide. Nahêle. Ji ber vê yekî li rojhilata navîn her rejîma ku pêşî li hebûna Kurdan digire divê hilweşe. İran, dewleta Tirkiye û rejîma Şamê hemî jî divê hilweşin. Mesele ev e. Hevan wez hatir ji we dixwazim saet di 21 de mecbîr nekim me bi tenê nehêlin. Peyamê we jî hene. Min peyamê we nexwendin. Lê ez dibînim ku gelek hevalan tiştê xweş nivîsiye. Mala we ava. Rıdvan gelek spas. Her hebê. Hevano bi vê wesilê ez bînim bîra we ya
kabibin abone zû de hûn nebûne abone hejmara abonetiya me zêde bikin derbixin pêş bila biçe ser hezarî biçe milyonekî ka we gotû em vê kanalê mezin bikin ka we gotû bi xetanê tîvî em hinek mezin bikin wêdî girêdayî wê ye girêdayî wê ye hevan no niha min çi digot erê ya ev Xamenei Elî Xamenei kurê wî qaşû hatibû şûna wî dibêjin hatiye kuştin dibe ku ne rast be ji bo Netanyahu jî gotin hatiye kuştin dibe ku ne rast be şer e her du alî hev û dist û ji bar dikin ev çi ye Batman Petrospor 4-1 ka bibêjin kî li hember kî tê dikoşe ya gun nedin xelkî mesela ew însanê ku hûn dibêjin binêrin ew însanê ku hûn awsa behs dikin ya ez naxwazim qala wan bikim heqaret li partiyê me siyasî dike li heqaret li serokê giştî yê Dem Partiyê dike hûn jî heqaret lê dikin lê ez naxwazim tevlî van meseleyên pîs bibim ji ber ku însanên pîs li gorî exlaqê xwe tevdigere însanên ku heqaret ji devî wî derkeve însanên pîs in divê merû heqaret neke divê merû bikaribe bawekî ilmî hin tiştan dayîne ser masê merû bikaribe eger tu rexne dikî tu dixwazî hin teoriyan pûç bikî divê tu bi zanîna xwe bi gotinê xwe bi teoriyên xwe tu bikaribî hin tiştan vala derbixî yan jî pûç bikî eger tu rexne dikî ama bi heqaretê nabe ez ana rabim vî camerî bişivînim heywanekî naxwazim ez naxwazim bişîvim tu tiştekî jî bila mîna xwe be kêfa min ji axaftina wî re ji tarzî wî re ji ew wî re jî nayên yani ji şîrovî wî jî ne rast in kêfa min jê re naye xatirê we silav rêzevan me